Îskender ne bi navekî kurdî ye ne jî Rojhilata Navînî ye. Lê xwedanê vî navî Îskenderê Mezin navdariyeke wisa mezin li ser vê axê hiştiye ku 2340 sal ji dû wî hê jî navê wî zara dikin û didin jiyandin. Ne bi tenê dîrok û çîrok, pirtûkên pîroz jî geh bi navê wî geh jî bi bernavkê wî Zulqarneyn behsa wî dikin. Îskenderê Mezin ji berî Îsa di sala 356an de li Pelayê ji dayik dibe. Li ber destê feylozofê mezin Arîsto mezin dibe. Di 20 saliya xwe de dewsa bavê xwe dibe qiralê Makedonyayê. Lê hedûriya wî li welatê wî nayê. Berê xwe dide Rojhilata Navîn. Lê yê wir jî nesekine û emrê xwe tim ser pişta hespê xwe derbas bike. Sînorên hikûmdariya wî Yunanistanê heya Hîndistanê fireh dibe. Şerên ketiyê qet winda nekiriye. Li welatê me jî şopa lingê wî hene. Dema ku ji Sûriyeyê ve tê li nêzî Hewlêrê Gugamelayê Dariusê sêyemîn têk dibe û berê xwe di ser Zagrosan re dide Hemedanê. Di sala 330 de Hemedanê hildide. Ji 30 salî şûndatir serêş emanê nadê û hişê wî gurra wî nake. Di zivistana 324an de li Lorîstanê komkujiyeke mezin pêk tîne. Di Tevratê de jî navê wî derbas dibe, nivîsarên Suryaniyan de jî. Li gorî hin şîroveyan ew kesê ku bi navê Zulqarneyn di Quranê de behsa wî tê kirin, Îskender bi xwe ye. Hin şîroveger dibêjin ew pêxember e, hin kes jî dibêjin na, evdekî Xwedayî qenc û xurt e. Zulqarneyn bi erebî tê mana xwedî stiriyan. Ew kumzirxê ku Îskender dide serê xwe du stiriyên wî hebûne. Lê di çîrokên Kurdan yên ku Celîlê Celîl û Heciyê Cindî berhev kirine de behsa van stiriyan cuda tê kirin. Dibêjin wextekî di serê Îskender de raste rast du strî şîn dibin. Îskender dikeve halekî xirab û naxwaze ev qîla wî bê zanîn. Kîjan porbir ku porê wî çê dike, ji bo sirra wî ji kesî re nebêje, serê wî lê dixê. Yek, du, sê. Carekê porbirek ji bo wî nekuje lawa dike û son dixwe. Yê ji tu kesî re jî behsa striyên Îskender neke. Çawa dibe rehm tê dilê Îskender. Wî efû dike. Erê porbir ser sonda xwe disekine û ji tu kesî re jî parî venake. Lê demekê şûnda derdek dikeve canê porbir û govdê wî diwerime. Ewilîn hekîm û doxtir jê re çarê nabînin. Pir aciziya dikişîne. Rojekê hekîmek dibêje sirreke te heye. Tu heya nebêjî tu ji vî derdî xelas nabî. Camêrî dibêje rast e lê can jî bidim ez ji tu kesî re. wê sirrê nabêjim. Hekîm dibêje, Ne hewce ye ji kesî re bêjî. Here ser çemekî ji avê re bêje, ew jî wisa dike. Lê ber wê avê zîl şîn dibin, zar tên zîlan berhev dikin û pê fîqan çêdikin. Lê dema lê dixin fîq sirrê eşkere dikin. Dibêjin striyên Îskender hene. Erê, Îskender bi navê xwe qasî 20 bajar ava kirine. Ji van yê herî navdar yê li Misrê ava kiriye. Dema ku 32 saliya xwe de li Babîlê jiyana xwe dest dide, cenazê wî dibin Îskenderiyeyê. Li wir vedişêrin. Lê cihê veşartî ne diyar e. Li gorî çîroka Celîlê Celîl berhev kiriye, wexta mirinê Îskender teme dike. Dibêje, Wekî 40 çekdar ji pêşiya min herin, bikin şer û dew, belkî rihê min bizvirînin. Nebû bi def û zirnan pêşiya min herin, belkî rihê min bizvirînin. Wexta wisa jî nezvirî, bira 40 mêr bilorînin. Ew jî nebû, bila 40 mêrên din jî bikenin. Belkî biken rihê min bizvire. Me di sêrî de jî gotibû, bi kirinên wî behsa wî hêj tê kirin. Dibe ku ruh bi kirinan dijî. Bextê we de me hûn jî kirinên xêr bikin ku xêr werin bi bîranîn.